Belê temaşevanên hêja ji bo ku em vê mijarê bi awayekî berfireh nîqaş bikin, niha endamê Kombenda Efrîn a Civakî Îbrahîm Heftar û li gel me amade ye. Belê birêz Îbrahîm dema te baş be ji xwe di nehê Adara 2026an di vê heyva han de koma yekemîn a koçberên Efrînê vegeriyan cih û warên xwe ku ji nêzî 400 malbatî pêk tê. Gelo piştî ew koma han derbasî bajarê Efrînê bû. Haziriya koma duyemîn jî dihat kirin ku berî Newrozê ew jî biçin lê hat astengkirin. Çima koma duyemîn heta niha derbasî bajarê Efrînê nebûye? Îvar baş, îvar bi xêr ji we re û ji temaşvanên we re, temaşvanên Rojava berî her tiştî. Spas ji bo te. Bi rastî em wek Kombenda Efrîn, wek Meclisa Efrîn piştî 400 malbat ku derbazî Efrînê bûn, me dîrek dest bi amadekariyê kir, 200 malbatê din me hazir kir û roja ku em kê birêxin agahî hat ji me re ku bisekinin. Bi rastî sedemê wê jî ewilî ji me re nehat gotin. Ji ber wê pir gotûbêj hat gotin. Sedemê wê yî serekî ez dixwazim bêjim çima koma duyemîn hat ecilandin. Ji ber ku di Newrozê de bû, di sêri de gelê Efrîn di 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 wextikî serhildanê de bû, di wextikî şahiyê de bû. Bi rastî Efrîn bi wê 400 malî û bi wê vegerê giştik geş bû, darên Efrînê geş bû. Hinek malbatên Efrîn ku dayê bû derbas Efrînê bûn, hinek gel nêzî 20 malbata jî bê cî û war bû. Fa ev girt sedem bî ku tecîl bibe. Piştî wê me pir gotûbêj kirin û em pêncî pêncî mal rêkin, em ham em nesekinin. Niha me zêdetirî 500 malbat hazir kirî û di amadekariyê giştik bi seri bûye, tenê li wexta vegerê sekinîne. Xwe demekî herî nêz de a niha em di wê wextê de ne ku niha dîsa veger dest pê bike piştî wê 400î. Belê rewşa ew kesê ku vegeriyan ser cih û warên xwe, ew koma yekemîn ku derbasî bajarê Efrînê bûne, rewşa wan anha bi çi rengî li wê derê? Yanî te dî piranî Efrîniya piştî erdhezê malê pirika xwe re bû. Di herba 2018 de jî pir mal hatin qesifkirin. Rewş hema hema baş e, ne xerab e. Lê ema vistan e, zehmetî tê kişandin. Ji ber ku mûsima zeytûnê jî çû, te dî mûsim jî çû e. Efrînî hingî diyalê meddî de û diyalê ew de tengasiyê dikişînin. Û tiştê herî muhim hinek ev erebên hewerde ku ji Dêrezûrê ji Reqê hîn di Efrînê de mane. Me bi deha car daxwaz kir gerek ev kesên di malê Efrîniyê de derkevin. A niha. Çima dernakevin ew kesên han, ew nişticehên han? Çima ji malê Efrîniya dernakevin? Yanî daxê ku hevpeyman hatî îmzekirin, daxê ku gelê Efrîn vegere şertê yekemîn ew kesên di malê Efrîniyê de vegere. Yanî li ser wê esasî em wek gelê Efrîn vedigerin Efrînê. Hinek siyaset li ser me dîsa tê kirin. Belkî hinek girêdayî dewletê Tirk in. Hinek keteyê bi xwe di Efrînê de hiştine ku hinek astengiya derdixin. Fa ji bo me yanî pirsgirêk bê jî lê ema biryara vegerê hatiye standin ji bo me wek gelê Efrîn em jî wê biryarê pêk tînin û bi hêviya vegerê. Em ê vegerin çi dibe bila bibe. Yanî ew kesê di malê me de diyalî qanûnî de mehkema rêveberiya Efrînê ku heyî niha di rêsipiyên Efrînê gi kîne se em û me bi deha car jî ji dewletê daxwaz kirî divê ku ev kesên di malê Efrîniyê de derkevin hêdî. Piştî heyt sala koçberî, piştî heqa zor û zehmet ku gelê Efrîn li derva jiyan kirî wê hindir heqa zor û zehmet jiyan kirî, hîn ew kesên Dêrazorê û Şamê û Hemsê dernakevin. Ev li ser atiqê dewleta demkî ya Şamê dimînê. Divê ku dewletê demkî jî bi erkên xwe rabe. Ji ber ku peyman daxê hatî îmzekirin, Di serê peymanê de gerek ew erebên hewirde di malê Efrînê de derkevin. Xwe em ti carî tedî deriyê me vedikin. Pera ji me dixwazin. Ya mesela bibê malbatek Efrînî ka hezar dolarî û 2000 dolar ez te ji mala te derkevim. Hêdî hev jî natiye qebûlkirin. Resmiyetek çêbûye. Di navberê her du aliya de îmza hatiye kirin, dibê ku ew ji wê malê derkeve. Heyt sal ne belaş di wê malina de ne. Hinkî astengî di vir de derket. Lê ema ew jî hêdî hêdî ê hil bibe. Belê, dema ku koma yekemîn a koçberên Efrînê vegeriyan ji bo sê navçeyan vegeriyan. Anha ev koma duyemîn wê vegerin navçeyên din ên Efrînê. Erê, naka koma yekemîn me vegerandin wek navçeya Cindirêsê, Mabeta Şiyê. Na koma duyemîn ê vegerê Şêrawa, merkeza Efrîn. Em ê niha dû re jî beş bi beş ema nahiye nahiye em ê gel vegerînin. Belê ji bo koma belê belê dikare berdewam bike. Yanî tiştê ku ez dixwazim bêjim hinek astengî der tê. Te dî dîsa ez dibêjim Newroz bî. Serhildan li Efrînê çêbû ev zûra pir kesa çî ji ber wê axirî lê ema niha em em ê dest pê bikin. Belê xelkê xelkên ê Efrînê ê ku mane û anha bendîn ku vegerin Efrînê we kîja roj ji bo wan diyar kiriye ku ji bajarên Qamişlo an jî ji kantona Cizîrê derkevin û ber bi Efrînê ve herin. Tu zanî ez dixwazim vê ji gel dî re bêjim bila gelê me vehesîbê. Roja ku em bi rê kevin ew roja rast e. Bila tedî pir gotin der tê ew dibêjê filan rojê ev tişta ne rast e. Bila gel yanî gelê me yê Efrîn qasî ku aşiqê Efrînê dixwaze saetekê berî saetekê vegerê. Bi rastî tu der tê nav gel tenê gotinek di devî wan de ye em ê kengî vegerin, em ê çawa vegerin, çima em axirîn. Pa demekî herî nêz yanî mesele bi rojane ye ne mesele filan rojê û la filan tarîxê. Mesele bi rojane ye. Hinek wed'ê Sûrî her kes dibînê ber çav e. Hinek ku yanî li ser me jî siyaset tê kirin, li ser gelê Serê Kaniyê jî siyaset tê kirin. Ku çawa ev gel biaxirê, hinek astengî, hinek alî dixwazin muşkila derxin, hinek alî dixwazin Gel bi giştî venegerê. Va bi hêvî me yanî demkî herî nêz mesele rojane me xwe amadekariyê xwe hemû pê xelas kirî tenê em dahê ku vegerên ew roja rast ew saeta rast. Belê, banga we ji bo vegera bi ewle ya koçberên Efrînê bo cih û warên xwe, banga we ji bo dewleta Sûriye çi ye? Hikûmeta demkî ya Sûriye. Ez dixwazim du banga bikim ne bangekê. Bangê yekemîn dibê ku hikûmetê Sûriyê bi erkê xwe re bê çawa ev gelê ku dixwaze rêvebertiya Sûriyê bike, gelê Efrîn û Serê Kanî û Girê Spî jî vegerînê malê wan û kesên ku di Efrînê de cî û warê Efrîniya de dibê ku dewlet, hikûmet bi erkê xwe re bê vê gelî vegerînê. Banga min î duyemîn ji gelê Efrîn re ê ku vegerê Efrîn. Em jiyanekî rojek nû dest pê dikin. Tiştê ku berê li Efrîn, di navberê Efrîniya de hatî fesadî ku hatî kirin, wala ev milkê vî birî, ev ji vî xeydî, ev li vî girî kirî, ev hêvî me, em wek gelê Efrîn bi taybet rojekî nû, Efrînek nû bi hev re ava dikin. Tiştê berê giştî em bîr dikin, îro Efrînê ji îro de dest pê dikin. Gelek spas ji bo te endamê Kombenda Efrîn a Civakî. Îbrahîm Heftaro gelek spas ji bo tevlîbûna te û nirxandinê te. Spas ji bo te.